Wala em weka miletê Şingalê, miletê Êzidî li vê derê em dibînin tiştekî heqaret di însanetiya hemû tête kirin. Yanî tiştê serokatî mesela fikrekî azad dixwaze miletekî yanî çi mesela çi dînî bê çi netewê bê ew azadiya însanetiyê dixwaze. Ji xwe ev dewletê di wisa jî ji ber meslehê xwe şexsî ê wekû qewmî tiştê wisa ew azadiya însanetiyê naxwaze. Ew yanî dixwaze her însan î kole bê, bindest bê. Ji xwe serokatî jî vî tiştî qebûl nake, vî fikrî red dike, qebûl nake. Ne li mesleha wan de ye. Ji vê yekê mesela em karin bêjin ji roja serokatî hatî girtin heta niha yanî wekû fikrê însanetiyê hesabê wan de fikrê însanetiyê girtîne. Yanî ji mesleha xwe re însanetî hepsî kirîne, fikrê azad hepsî kirîne. Bes ev van tişta jî her ne miletê Kurd ne miletê Êzidî ne serokatî nikarin. Ji ber fikrê serokatî fikrekî zelal e, fikrekî paqij e, fikrekî azadiya însanetiyê tê de ye, bela bûye. Yanî em karin bêjin her çar aliyê dinyayê bela bûye. Van tiştan nikarin mesela wî fikrî ji qut bikin. Xaseten em miletê Şingalê, miletê Êzidî em dibînin mesela wekû yanî firsekê wekû dayîneka Xwedê mesela ji vî miletî re ev fikir, ev serokatî ji me re tiştekî muhim e, yani tiştekî mezin e. Aliyê Şingalê de mesela tarîxa bawer nakim mesela miletê Êzidî de ser fikrekî wiha ser qeweteka mesela qeweteka xwe wiha ava bike, hêzeka xwe çê bike. Ser vî fikrî yanî miletê me Şingalê saziyet xwe çêkirin, qeweta xwe eskerî çêkirin. Ev mesela ewa ser serokatî tête girtin û nahêlin mesela hevdîtin vê re bêne kirin, çine balê dîtina wî fikrê wî bînin mesela bêjin ev hemû ji aliyê tirsê ve tê. Ev ne mesela tu bêjî sistiya wan, ji bê cir'etiya wan wisa ji fikrê serokê tirsin yanî dixwazin her cî de wekû bifetisînin bes van tiştan nikarin û înşela serok wê azad bê. Em nikarin mesela milet bêjin em azad in heta serok azad nebê. Wala fikra Serok Apo mesela niha jî me got yanî azadiya însan tê de ye, însanetiyê tê de ye. Yanî miletê Êzidî niha bêjin Şingalê yanî ne Êzidî bi tenê. Karin bêjin aliyê Şîa, aliyê Kurdê Bisilman, aliyê Sinna yanî kî însanî însanetî balê hebê û tade însanetiyê negirî Karê ewa bin sîwana vî fikrî de xwe rêxistin bike, miletê xwe bi rê ve bibê. Yanî gelek gelek mesen gelek derecî baş tê de hene, însanetiyê tê de hene. Yanî her kes karê îstîfadê ji xwe re jê bike. Wela bangawaziya me ji tevayî însanetiyê re ewa Li vî fikrî xweyî derkevin, li vê heqareta tê te kirin qebûl nekin. Yanî her cihî dengê xwe bigihîne dinyayê, bigihîne cihê bêjin mesûliyetiyê. Yanî însan çi tijî bê xweş aliyê mesûliyetiyê ewa xwe pêk bîne. Yanî her yekê di aliyê xwe de Ji xêr mesin xelkê Şingalê jî ji Êzidiyê me yê di xaric, însanên me yê di xaric karin vî tiştî qebûl nekin, her yekê dengê xwe bigihînê te a cihê manî. Bi rastî îro dewleta Tirk a em şermezar dikin ev teclîda a ser serokatiyê. Yanî ev salê zindana de ne bes bû hî dîsa rabûn cezayê wî zêde kirin. Çima ew li vî alî de dibêjine fikrê serok bi rastî ji vî fikrî tirsin. Zanin ew fikrê serok niha ev 40 milê Rojava û 40 milê Şingalê fikrekî azad e, fikrekî serrast e. Bi rastî nihanekê ji wî fikrî tirsin. Loma ev cezayê zindana wî zêde kirin. Û em dîsa dewleta Tirka şermezar dikin. Bi rastî fikr û felsefê Rêber Abo fikrekî azad e, ê gelê bindest e. Îro em bêjin ji fermanê û vir de bi xêra vî fikrî û vê felsefa serokatî em bêjin heft sal in xelkê me Şingalê Êzidî û derdorê wê jiyan dikin, zarokên me rehet dinivin. Ez dibêjim nihanekê li dewleta Iraqê de dîsa cihê herê aram Şingala maye bi sayeta Xwedê û vî fikrê azad çima hêzeka maye asayişa maye sazî û dezgehê me nine besa ne ne êzidiyê di berê ne ê berî fermanê îro fikrek ji xwe re ew kirine û ser wî fikrî em jiyanê. Bangawaziya me ji miletê êzidî û ji gelê bindest ew ê ew gelê fikrê serokatî lê xwedî derkevê û çalakiya çêka û dijî dewleta tirk û ev tişt neyê qebûlkirin.